Got Xecê û Siyabend hebûn law. Her du keçam û kuramê hev û dî bûn. Dibê di dinyayê de delaliya wan jî soz û baz bû. Dibê dilê her du kav hev û dî vebû. Xecê jî xwe heft bira bû. Heft birayê Xecê hebûn, 12 pismamê ê hebûn. Dibê radibê rojekî diçê xwestina xwestina Xecê. Siyabend diçê. Diçê Siyabend dibê ez hatime qewl û Resûlê Xwedê hûn ê Xecê bidine min. Birayê dibê wele dinya bibê şeq dibê em ê nadine we. Ez nadime te. Dibê nadime te. Lê her du ez jî wisa be vê wisa be vê hewtine. A dibe rojekî Memo dêje Siyabe Ela Siyabend dibêje Xecê. Dibê Xecê dibê ha dibê ku tu werî ez ê te birevînim. Dibê bira dibê dibê wela ez ê wer pane dilê her du kes zehf be. A dibe wê direvîne çine serê sîpanê Qelatî. Dibê di batilên wî zemanî peya bû xwe li peya diçû ciya. Dibê di batilên ew jî dirûnên dibê Xecê dibêje dibê siya Xecê dibêje Siyabend dibê serê xwe deyne ser çoka min qasekî ji xwe re rasî. Dibê na wele tu serê xwe deyne ser çoka min qasekî rasî ez ê rabim îca ez ê serê xwe deyme ser çoka te qasekî rasim bê na. Dibê tu serê xwe deyne ser çoka min. Dibê siya bin serê xwe daniye ser çoka Xecê û di xew ve çûye. Di xew ve çûye tu nabêjî heywan li wa dera diçêrin. Dibê xezalek bizineka kovî dibê direvêne nava wî qateyê ewkî de, wî heywanî de. Dibê direvêne û dibî. Ev heywan tev didine serê dikin nakin wê koviyê ji nav lepî dernaxin. Dibê radibe gava gosta dibê, dibê xecê tê bîrayê. Go tê bîrayê anî çi ye vanî Kuramê min e jî û siyaben. Wê direvêne ya. Nava wê qeayle û ewkê de wê destxê direvênî. Ew tê bîyayê stêrke kayê tê xwarê sirgê min siyabend dikevê. Dibê gava sirgê dikeve dibê siyabend ha çavê xwe vedike. Got dibê xecê dibê ha dibê xêr ew stêrka te ji bî çi bû. Dibê ne ji bî tiştekî ye. Wela ji xwe ma dilê bişe. Dibê wellehî tê bêjî. Çimkî kêf û bi eşq me hev revandiye me hatine. Tê bêjî ka ev stêrka te ji bî çi ye. Dibê wela ji te bê veşartin ji Xwedê nayê veşartin. Ji nava wiqa heywanî vê xezalê çû ew mê bizna kovî revand û bir û çû bi Xwedê ez ew ku me ez dilê bişewitiye. Dibê bi rad bê. Dibê wela min adek li ber Xwedê dabî heta ez wî negirim û ez serî jê nekim ez jî nasekinim. Piştî dilê te şewitandiye. Dibê gava sa dibêje dibê diçe Koviyê. Dibê diçî koviyê, koviyê digirî û yek ji wî teqlek li wî teqlek li wî dibê ez ê kêrê bi mestûyê ser jê kim. Dibê na wele ya kovî dibê ez serê xwe ha radikî û di sîpanê xelatê te tê xwarê. Dibê gava tê xwarê dibê dikeve çiqilekî darê. Dibê ema çiqilê darê di piştayî de diçe di navayî de dertê. Divê gava di dertê dibê xecê tê serî lê dinêre gowanî payîca sîpanê xelatê me nedîtiye vê gav firkî bikin lê divê hema heta dibêjê bas dibê bilind e û binê wê kûr e. Divê tê serê lê dinêre gowanî me xe siyabend ketiye û di çiqilê darê de pişta wî de çûye di nava wî de derketiye. Divê gazî dikî divê siya bin, siya bin. Tu çawa yî, divê çi çawa be. Wele çiqilê darê ketiye pişta min di nava min de derketiye. Lê xecê teherî divê îca davêjine ser hev û din her du dîlokî. Divê keçê xecê porkurê here tê werîsê heft gunda bîne, keziyê heft rinda bîne. Siyabendê xwe serê sîpanê xelatê ji guliyê darê derîne. Divê ew jî divê Siyabendo ez xwaka heft bira bû, dotmama heft pismama bû. Te min ji nava arevan te min anî serê sîpanê xelatê bê xwedî xwe daniştî. Divê îca sê xacê digirî û li xwe dixî. Li xwe dixî vir de wir de wir de davêjne ber hev û din dike nake çare jê tune. Divê ema êdî ka Xecê jî xwe di bal de davêjî. Dibê davêjî, dibê ew jî di wî sîpanê xelatê de tê xwarê, guliyekî darê di tanişta wî de ye. Ew jî eyn wî mucibî dikeve wî guliyê darê. Wê çawa di pişta yî de çûye di nava yî de derketiye, ê wê jî di pişta yê de çûye di nava yê de derketiye. Dibê her du heqiya her du ka dûr daniye. Loma vêga dibê dibê îca piştî gosa ew ku bûne vêga tirba we dibê dîleka qîz û xorta ye. Li wê dinya li vê dinyayê negihane ev ama li wê dinyayê gihane ev. E. Hew qas ku anî bi dilê şewitî çûn û negihîştine hevê, ew dîlek dilê wa de ma. Xweskim weka Xecê û Siyabend, weka Memo û Zînê, weka Leyla Mecnûn. Anî ev însan va her şeş însana sehv li vê dinyayê negihane ev. Ti qîz û xort bûne negihane ev, li wê dinyayê gihane ev.